Eve du roja hemî aliyên opozisyona Sûrî yê ku di civîna Riyadê de kom bûne hewlên gihiştin bi rêkeftinekî di derbarê pêşaroja Sûriyê de û çarenivîsa Esed de dikin. û li gor zanyariyên hatine bi destxistin ji jê dernenîzik civînê ku hemî aliyên beşdar di civînê de gihiştine rêkeftinekî ku dezgehên dewletê bimînin wek xwe lêbelê destkarî bi dezgehên ewlehî û leşkerî de bêkirin. û li gor ku encamên civînê di kombûna duh de hatin ragihandin ku hemî aliyên opozisyona Sûrî li ser şaristaniya dewletê ango medeniyet dewla û serkirdatiya dewletê li ser hemî zeviyên dewletê rêkeftine. Her wiha rêzgirtina hemî pêkhateyên cêwaz û fireh aliyên siyasî, nerazîbûn li ser hebûna leşkerên beyanî li ser xaka Sûriyê, redkirina hemî corên terorê û rêkeftin li ser yekbûna xak û gelê Sûriyê, pabendbûn bi prensîpên dîmokrasî û mafê mirovan. Her wiha durustkirina desteyekî giştî pêk tê ji 23 endaman, 6 ji wan nûnerê Îtîlafa Wetenî ne û 6 din nûnerê grûpên çekdar yê ku li ser xaka Sûriyê ne û 6 din nûneratiya welatiyên serbixwe dikin û 5 nûnerên Heyetê Tensîqil Weteniyê. Her wiha beşdarbûyên civîna Riyadê wê desteyekê ji 13 heta 15 kesan nîşan bike ji bo encamdana guftûguyan li gel rejîma Esed. Her li ser krîza Sûrî û çarenivîsa Esed ji aliyê xwe ve cîgirê Wezîrê Derve yê Rûsya Giyandî Gîtalov duh ragihand ku Rûsya wê beşdar bibe di civînekî sê alî de di navbera her yek ji Rûsya û Amerîka û netewên yekgirtî li Cunêfê ji bo gengeşekirina krîza Sûriyê û guh li şanderê netewên yekgirtî Stîvan de Mistura bigirin. Di derbarê pêşketina danûstandinên ku di navbera aliyên opozisyona Sûrî de çêbûne. Hêjayî gotinê ye ku civîna Vîyennayê di navbera her sê aliyên navborî de hat destnîşankirin piştî ku civîna New Yorkê di 18 vê mehê de hat diyarkirin ew jî bi mebesta gengeşekirina krîza Sûriyê. Zêd Hesen Ar